Selam aleykum ve rehmetullah ve berekatuhu. Temaşevanên hêja, Musulmanê ezîze esîle zêde qedirgiran, wingî tev bi hev ra xêr hatin, ser sera û serçava hatin, li ser bernama me, li ser programa me, win bi xêr hatin. Înşeellah wan e heya dawiyê seyra vê sohbetê me bikin, guhdariya vê programê me bikin. Apê min î Sofî Reşîd li tenişê min e. Ez mîvanê wî me, ez li mala wî me, li bajarê Dîlokê li Eyntawê mala apê min î Sofî Reşîd im. Beriya du heyva berê du meha berê pîra apê min î Sofî Reşîd jiyana xwe ji dest da, rehmetî bû. Rehma Xwedê lê bê. Em jî ji bo taziyeke dereng may hatine ba apê xwe Sofî Reşîd. Me got serê xwe sax bê, Xwedê Teala destê wî û destê pîra wî li cennetê bigeyne hevdu înşeellah. Apê Sofî tabî li ser pîra xwe hinekî dikewicê ye, hema hêlekê de jî di ber desta de bû. Xwedê Teala ji wê întizariyê xelas kir. Mirin heq e, ji me kesekî vê mirinê tehm nekî tune. Em ê her kesek mirinê tehm kin. Niha apê min î Sofî emrê xwe ser 80 salî ketiye, emrê min ser 30 salî ketiye. Xwedê nasîb kê mehek didiye din ez gî 34 salê xwe bûnim. Ha, ku Xwedê emrekî bi xêr bidê belkî ez jî 80 salî xwe bûnim. Hema dawi her mirin e. Hema meriye vê mirinê tehm bikiye. Xwedê dikê vê mirinê me giya tehmkirin bidê. Ê Rebbil Alemîn mirineke bi xêr, mirineke li ser Îslamê, li ser îmanê nasîbê me giya kê, rehma xwe li miriyê me giya kê înşeellah. Tabî ez niha mîvanê apê xwe yî Sofî me, apê min î Sofî Reşîd bi dengbêjiyê, bi zanebûnê xwe meşhûr e. Berê jî me bi hev re programek, bername kiribû. Me hez kir careke din em programekê bikin. Berê em carê halê wî bipirsin. Apê min î Sofî, dirima te yê çito yê, tî rehetî, silametî? Elhamdulillah wela pir xweş e. A bere çok şükür hezar carî qandî qûmê behrê ez şükürî xwe dikim. Elhamdulillah. Elhamdulillah çok şükür hezar carî çok şükür na şükür rind e îşî me yî rind e. Ber bay ji xwe re misqeriya ne tê de şeqe misqeriyê dikin ne tê de wekî din çavê min jin min û tişta tune zewac mewac çavê min lê tune. Bereket bê. Yanî pîr rehmetî bû tiltiya nageriye. Na. Wey. Wella a pirçke na wellehî ez nagerim. Tew ebeden. Tamam. Ê tu tenê kanî ye yanî em bêjin xizmetê xwe bûnî? Xizmetê me çi ye? Elhamdulillah xercixê me yî bol e. Dixwin, vedixwin. Jî çinda bûka me heye şukir. Ez bîm çi hema bernigî min î hazir e. Ê Xwedê ji bûkê razî wê. Rind e. Bûkê xizmete pîrê jî kir. Niha tu jî li ba wan î. Erê, bereket bêsin, çok şükür, hezar carî. Xwedê, Xwedê rehma xwe şa bike, destê we li cennetê bigeyne hev, apê min î Sofî. Aferim. Tî ji Sirûcê, deşta Sirûcê, ji Embara Mêrayî, ji gundê Kosewelî. Erê, erê. Emrê te 85 sal in. Erê, erê, werge. Bibêje, ez ji te re bibêjim. Tamam. Apê min î Sofî Reşî cara berê me behsa Egîdê deşta Sirûcê kir. Erê. Te ji me re pir xweş jî gotin. Erê. Te gîjê êjmartin. Erê. Paşê te ji me re evîndariya Tahîr û Zuhrê jî got. Te destana eşqê wan jî ji me re got. Devêca te ji me re tu delalê Baqî Xido negotin. Tu qet tu delala jî zanî nizanî. Ê ji me re delalekî berê em zar û digot delalê qîzika tiştekî wer heye tune. Tu wî zanî? Delal du ne. Yekê Edûlê ser dewrêş gotiye. Va Edûlê ser dewrêş gotiye. El ser dewrêş delîl gotiye, delal gotiye. Î qîzikanî ayrî ye. Î qîzikanî ayrî ye, î de î ku Edûlê ser dewrêş gotî ayrî ye. Tu niha vay Edûlê zanî nizanî? Î Edûlê de, de, ser dewrêş dibêje. Erê ser dewrêş. Navê pîra te rehmetî ne Edûl bû? Edûl. Ê min jî Edûl e. Maşallah rind e. Devêca tu ji me re wî delalî Edûlê bêje hele ka li ser dewrêş çi gotiye? Nûrî ser dewrêş dewrêş bi xwe bi xwe dibêje. Ez kim ser dewrêş bibêjime ew jî bibêje. Tamam. Ha. Ya Allah ya Xwedê. Dilî milyan elyan elyan weylo. Ez nebînim kurê Evdoyê Şerqî xiyale ledwan dewrê serî xwe rakir efer birawo dilî milyan e. Birawo ji gavê dinî birdado birînê min qirtma girtin te dest ji xavî te qirtmaxê ye kulil dikişand ji nav da çekine çolan birînê min telîz bûn pêşê çavê min xûna narîn bû xewan e. Efer bira wele vegera min tenê li mal û xwediyan. Min doveke rakir fîncana serbixwim rakir da serî lêvan rakir bare cerd û bêlegê we tirk û gêsa gîşkiyane. Sevî xatirê qîza paşayê milan keko birawo. Sibeda ku ez vegerime mal û xwediyan qerezdarê min e di bin konê abûredê paşayê milan da wê. Wê bi hevdu re çi bê, dengê xwe jî rakin ku sevî Edûl bibîsê. Te dî zarê Evdoyê şerqî damîşe sama şêra nebûn riviyan devî xwe dane mal û xwediyan birawo. Merî hezar salî li wecê dinê vê kelam rokê serî xwe deynê diyarê qebrê ax û kendal û gornan hevalê min wê hane sekiniyan meraq zindirî wan da tinê hefsarî espa davêne dizî espan serî xwe digeyne kurkê hewran eva dirîziyan radikevine hetanî bêrkana sibê wextê nimiyê şehfiyan. Ez tenê nê van de dibûme hesabdarê stêrkê ezmanan. Min di hundirî xwe de kela lê dikirin hezar di saetan de min qe nedît ti çare min kun û derman. Efer bira lezeta dinyayê xewa şevan e Rebî alemê ew ji li min kir û hesed nikam serî xwe bidime xewa şevan e weylo. Efer bira nêrim xewa zalim e ez behs cara çavê xwe qurş dikim qelbî minî payî ez nêrim ser min da sekinî Edila axê ser miraza 32,000 malî milan Efer bira nêrim pozî qonderê dikutê kêlekê min dibêm yelaw ya Xwedê radime ser hêl û piyan ez balê xwe didimê kê tajeke li sêriyê yapraxê tajê zêrî qulpe pê da berra dane xelas kirine molê cînîga silavê didê kenara lêvan îniyê kale gewre ji tertîba gobegan hîva çardane birî bijange qemerin biskê bi rewan şekirine bûne kevane ketine henarê riyane henarê riyan derazê sor û zer ketin yekê tertîba sêveke eyamê dibûne xewnandine Pozî teyrîne, leve qeytanîne, dirane hûrin ji tertîba heba pirincê qereş zaxê lê tegê çiyan. Qirike zirave, deq û şerab lê kutandine, deq û şerab lê hêşin dikin tertîba sayîkî mabênê di ewran. Navkela kemberan û kêleka himêliyan, bejna sewayan, newqa helaliyan, topixê xirxalan e. Va zendê dine têlkarîne, nêrm desta gopalekî zêrîne vedweşînê pozî qonderan. Divê min ya lawiya xwe de radime ser hêl û piyan. Min destê xwe avête guliyê mor bi ser xwe de xwar kir. Destê xwe dikire binaniya giharê Heyderî wexma qurne fîlane weylo. Weylo, weylo, weylo. Xelas bû. Pir e ma pidê heta heta nîşev dî. Were, were, were tu jî were. Heta nîşev heta sibeda per bi talî nê. Erê yanî va vay Edûlê hîn dewam dike? Va Edûl dewam dike serê xwe hîn ji çîlo de tê. Ji çîlo de tê û tê dewî. Di nav vî delalî de te got nimiya Şafiîyan e. Tu manê wê zanî manê wê ez te re bêjim. Bibêje. Niha li goreyî mezhebê Îmamê Şafiî nimiyê sibê kî cax tê kirin got çito xoce azan xwend Şafiî nimê dikin. Henîfî çi dikin? Henîfî got xoce azan xwend sebir dikin sebir dikin nêzîke ku kê ro hil werê nimê dikin. Şafiî tam di îmsaqê de nimê dikin. Ê me hinekî îmsaq pêş de darê saetek ji royê re dimînê paşê dest bi nimê dikin. Temam erê werge. Erê êvayê Edûlê wê ê qîzika jî tu zanî ye nizanî ye. Yê qîzika şte ye yê qîzika bêjim. Hele wî jî bêje xêr Wa lema di vir de navê vê dema. Bira li me binêrin tiştek naye bira binêrin. Di hinekî qemerê jî binêrin. Ez war me tenê sêr te. Lê ma va dengî te yê xweş maşallah gî rawîne ser xaniya li me dinêrin. Erê dinêrin. Kerem kin binêrin sixinti tune. Niha şivan derkeve delîl dibî. Erê. Qişîş derkeve delîl dibî. Xoce jî nawê. Kî derkeve delîl dibî. Ez jî yekî vêzim. Ha ku delal sebî çi ye nizanin. Hema vê delal. Êna delal çi ye rast? Delal. Te yanî werga ew ji werga te wergan dizanin. Wekî di tişek nizanin. Ku sebî çi yaretmişkê kê ji ku de tê ji ku de nê wê nizanin. Delal dengbêjî ye. Ha dengbêjî ye. Hema delalê ku derketî derketinê ser mizara Qeregêşe ser malê Xelîl Begê ser malê Dirî'î şerqî Urfê ye. Êva delala kê derxist yani? Ser ji wê derket. Ji ciwana derket. He ji wê malbatê derket. Ê qîzik e. Delal ê qîzik e. Tamam. Elmidelalî, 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 elmimelalî, elmidelal babu. Min got delal qurban kêşe biçûk e min zar gundê Mîro ye. Min got delal qurban kêşe biçûk e min zar gundê Mîro ye. Bo Lê wele hîlê min tune ji kêşe rabim herme min zarê bavû. Ku çavê min xelefa dirî dikeve xortê qeregê çi benzê ra bavû. Kanim gundê kêşe min zarê piştî ku min rakim tevil girim milanî. Li min delalî li min delalî li min milanî li min delalî li min milanî li min delalî li min bavû. Liyanê nemayê min balê xwe da siwarî ubê ax û zergê xelefa dirî li min nemayê bavû. Min dî temanî xezala bezaş tewlê vekir cotê tejiyan teyrê doxan rakir bavû. Berî xwe da qereş daxa xopan delal qurban bê sibê diçû seydê karê xezalane bavû. Li min milanî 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 li min delalî li min bavû. Liyanê nemayê min jî vê sibê tûrî qarçûnê elbê kenêrê rakirda ser gurmik û piyayê min berî xwe da qereş daxa xopa delal qurban tema dotin û bêra miyaye bavû. Ne pezê mala bavê min î bi hezaran e ne talî dawînê ye bavû min sisê dotin delal qurban vê sibê du di bin destî xwe da berra didayê û li min milanî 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 li min delalî li min bavû. Liyanê nemayê min tûrî qarçûnê ulvê kenêrê da ser gurmik û piya min berî xwe da gundê min zarê bi xwe serê min xwediyaye bavû. Li min delalî li min melanî li min delalî li min melanî bavû. Liyanê nemayê boşkirina şîrê miya kuçkê argûna bi xwe serê min xwediyaye bavû. Min dî heval û qîzik darine dorê min nemayê min çav rijiyayê min gerden heliyayê qîzê rabe dibê lawkê delal siwarî ubeyê axû zergê xelefa dirî. Li birine bajarê Diyarbekira xwe palkûna xestexanan û toxtoran e babû. Li ser canê lawkê delal siwarî ubeyê ax û zergê di bêşingîna kêran û meqesa û toxtora ye babû. Li min milanî, li min delalî, li min melanî, li min delalî bavû. Lê welanê nemayê min destê xwe henarê rê xwe da lê xistê tebe dûz û qopaxê çonga li min nemayê. Li min delalî, li min melanî, li min delalî, li min melanî bavû. Ava delalê qîzikan e. Va delalê qîzikan e. Hêlê şerqî dibên sihet xweş, siheta te xweş, emrê te dirêj bê, Xwedê te nekê ber desta. Li Hîlwanê apê min ê Hecî Hadî ye û Xwedê ji te wî razî bê, ew jî îxtiyarekî pirrî xweş bû. 120 sal emrê xwe jî dîwûn. Hate ba min, ez çûme ba, me wanî sohbet kirin. Bes du sê riya berê telefone min kirin, got apê Hecî Hadî wefat kiriye. Ez pir pê êşiyam. Înşellah ez ê nayîro so herme teziyê, ez negehîştmê kê. Xwedê înşellah emrê te dirêj bikê, nola wî emrekî bi xêr bi te dê apê Sofî. Maşellah tu pir xweş dibêjî, dengê te û dilê te sax bê. Apê Sofî tu eynê bi vî hawî tu qet tu qesîdê ya kurmancî ya tirkî jî zanî nizanî? Qesîdê çi? Yanî qesîdê dînî ê şîret, nesîheta. Ez neçûme cem sohbetê wan, neçûm yanî neçûm. Ku çûn wekî di digotin, ser şêx digotin, ser şêx digotin. Min jî we de hewas nekir. Yanî ser şêx digotin, ser şêxê wa şêxê menzîlê em dibêjin. Li ser wî digotin jî. Yanî em bêjin wekî din yanî qesîda em bêjin di ay nefsê zalimê çima li te me wa kir. Te malka me danî, pergala me bela kir. Yelo ez û tu herin dibê. Dê ay nefsê zalimê. Dibê dibê konê paşaya milan ji vir û çola hana. Cemaet rûniştiye bi heft qurana. Tu kanî werî vê derê jî ha destê te êşiyan. Cemaet rûniştiye bi heft qurana. Ê heştan gelê kolana. Tu were were virê. Ê heştan gelê kolana. Erê. Dî di siwar bixar têne. Ê cemaeta de heme kesê. Kûr hê, kulek hê, baqil hê, heme kes tê de hê. Dî di siwar bixar têne. Hineka got siwarê qere xeberan, hineka got ê bangan e, hineka got ê kefenê miriyan e, hineka got bihar e, mecala xûna hespan e, ser hev dajon e bi şertan e. Li ser mişane kirin. Siwar hatin. Digot siwara xelas kir mabênê her du quban. Ketine hukmê aşan, dane bêtin. Ereb û eniz din, serserqota piştevalan e, tîşligê kerês qetiyane çûne binî çengan e, nigê xwe xasin tasê dûmişqiyan dane. Ereb in. Eferê gêsî mektûb ji paşaya mela re diçîne ye, weniyê ye. Va ji ortê re hema ez qut dikim e. Ha. Yanî vayê tu niha dibêjî va kîjan mesela ye? A çi ye? A dewrêş û efer e. A dewrêş û efer e. Efer e. Ha. Siwar hatin, dana bêtab, texlekirinê nîjdiyan. Ilmeta paşaya mela kirin, paşaya mela cimatê rabû, derkete pêşiyê wan. Dest xwe avêne cê û berê xwe, mektûbek derxistin dane dest Abûredê. Abûredê paşayê mila nihêrî ebû dawa têmel e. Bigir meha payîzxêrê baranê serî ser şevan venekirî. Feqek paşayê milan vedane hebik beş dike, kivan dibe xewane. Tirbek pêşe re kolandine, ezaskiyê tevr û bêr pê hilpesartine, heriya tirbê li hêlê qulbe rû kirine, hêlê bakur qulbe qulbe rû kirine. Erê, lok ney çembelî bê li ber girî cebûrê, xûşî li erdê spî bike. Ha, sê fera ranekê, li ser merhemetê kirîçan û katiban e, hema çiwal tiji kirine derî girê dane. Ku sê fera raneke, pêşî loko de wî barî negîne mal û xwedî ew nikane kekê ewûş û elanê re bilîze qîtkê darê rimê. Ha, xwezî em vî dêvare bibîn, vir de negotin do. Û hinekî dirêj e. Na, na pir dirêj. Ê wekî di ê wanî bînê delîl tu dibêjî hene hîn delalê tu bêjî. Delalê tu bêjî hene delal qediyan. La ma hema ji te re êvarê tu dikine ku delal e, delal e qoleyê. Hêvarê, êvarê tu yê ji xwe re ji min re bêjî na em li qarşiyê qemerê ne. Hîn ku ro neçiye avayê, got di heseyê te de çi hey bijene, got di dawê te de çi hey birjîne. Lê. Sera li ser hêrê bêskê we bibêjim. Bihêje ser xezûranê min bêje bes aman a darî li nigî wa cadmêra dixî ha. Li ser hêrê bêska hemî elmas tu hebû li wir. Erê hemî elmas tu dên ji açêr bû. A ji açêr e. Gu gume gume defa partiyê hîro ser ona gundê Duderiyê tê kutandine. Erê Duderiyê jî ez zanim. Erê maniya xelqe û demirqiratê. Ha. Gu Hemê gu Emîne gu gu ez kel me rihoye birê min e hepsi. Xercixekî pê dim, şekir ne, hûr mûr ne wîn werim. Sira partiyê ye, ser ron digerine. Dibe mîvanek dadgerê odê me jî. Ku hem çû, mixtarê Dizerî Huse Sofî başxin da mala Hemê. Jina re got ma hemî li mala, jina got na. Got ku li mala bira siba derkeve pêş malê binê em kî mêrin. Emînê got yaw me dawa xwe çêkir, em were sulh bû, me xilatê xwe bi hev da kirin. Îcarê tu çi dixwazî ye? Here bavo here biriya xwe here. Ku His çû, Emînê ji hêviya xwe re got. Ku Hem hat got ez bi ehlaqê xwe hem peyê xwe zanim got. Hem do Emîne dotmama xwe. Got ez bi ehlê xwe zanim got. Jin hê bi ehlaqê peyê xwe nizanê. Peyê xwe yê xulqê xwe yê teng e nêrî hat şor mora dike bi hêviya xwe re got şor morê meke got. Ku hat got ez ê pê ane tmîşkirin bidime. Bi Hemzirê xwe werê. Got dibe tê cahîlî bilmezî got dibe tu şorine fazle dikî. Hem ji Rihayê hat, Emîne hat ber nişt, hepsî jê pirs kirin ku hilq fere bû pîyanê mîş kirin. Hemed got, di hûnî tu neyl mal bû. Mixtarê Dizerî Hisê got, belkî saeteke derê hon sekinê got, Muhemî li mala got me got na. Got ku li mala bira derkeve pêş malê binê em kî mêrin. Ê got wan jê re ne û hemê sond xwariyê xerabî nake ji derzê hikûmatan, girêdana zincîran, ajotin û sirgûniya cendermeyan we jê re negot. Got me çiqas kir nekir got çû deşê kir çû got. Ha. Sibera duza du derî ye dorî hezar donim erd e qeraj e. Ha. Gundî bi ê bîrgenî ê du derî ê qona hewşerê dewarê giya têne got. Her du jinê hemê tûrê xwe rakirin ewî çûne bîrê. Husî Sofî jî herû bi bêriya re tê bîrê. Husên mana çêkirin hate her di jinê hemê. Him bi jina xist, him pêle kofiyê jina kir, him şûrê namûsê bi jina re kir. Bi dîpçikê jî du cih qafî Emînê jî şikêna. Dotma me ke hemê li cem sala hejdan e gul cem dizelî, cem dijminan e. Dî ku Husê Sofî kulfeta pismîm dixînê, bêre xwe terikan xwe ser wan de kelgirî bû. Emîne got. Bo bê belayê ketî qapî wê. Min bi nimî sibê re ji we re xewnek dî. Min dî gumeguma defa partî êndî çûn va gulê bîrê we de tê kutandine. Keçik û bûkê gundî çar gunda tê de edilyane. Bi xemla delal, bi gulbendê zêran û mehmûdiya tê de edilyane. Na Emîne got min û te va ji du destmal kirine dest xwe em di ortê de direqisiyane. Ji hemê re ti şora mekin bira gilî welba Xwedê bê. Emînê got em nabêjin. Jina xwe bi çi got em e mecbûr e gotinê bîbin. Got ez ê bibîme got. Got ez no ez nabêjim hema ez ê bibîme got. Got va lêxistinî husn me dike a çaran e. Bi emrê şerîetê bi Qur'ana ezîmîşan bê. Ha bavî min jî rî îmamê camî hafiz Qur'an e. Wele divê merî deyîstî bimire bî îman e. Ha va lêxistinê ku husn me dike a çaran e got. Ez ê bibîme. Emîne ber geriya got em nabêjin. Emîne hate mal, bihar e. Şeqefê kurd hemê ser xwe re xişandî bi fikrê Emîneyê we nê ku raketî ew xelnavê di bin de jinan dinêrê. Nêrê Emîne him şîrê xwe germ dike him jî davê ser tinebûna mêre û bi xwe re dîgiriyê jî. Hemê got va deh sal nîva ez ketime binê hepsa. Ez biqaşî mehkûm bi çiya Çermûkê bûm. Min nedî qijî apî mirvokê giriya. Herhal dûnî got hinî Hisê hat wanî wanî got eceb baqilê kesî lê xist. Şeqefê kur ser xwe re çekir çû cihê Emîneyê sekiniya. Got Emîne, Bê sibê pêtaga min e boş qefesa vala tu hundirî min êr vî dixînî davê ser tinebûnê mêran. Çi heqaret li we bûne? Emînê got Hemed, Wele lêxistin tiştek li me tune. Wele got tu sebî tinebûnê peyan tu heya zariya nakî got kurik ji me re çolê bêr nake bêra miyane me dê ber kevrû kuçkan e. Got wer kela min rabî ji xwe re dayê me ser tinebûna mêr tiştek li me tune ye. Hemê nihêrî a xwe dine biçûk bûkan neh û deh mehan e. Ew jî tingijî. Hem rizgê cem got xêr e we got. Got destê xwe da pêşî li hemê bisekine got. Ez kin ha şer re bibî bi me da qîjî mêro. Va lêxistinê ku Husl me dike wa çaran e. Em ji tirkê Husê re newêrî herne bêra miyan e. Ah. Wela hemû namûsa teketkê binî nigan e. Ah. Ku bi emrê şerîetê Qur'ana ezîmîşan merî deyîstî bimrê bêîman e got. Here piştî Emînê bine dîpçik û Husê Sûfî ku bi du ciya nê birîndar e. Hem riviya ci Emînê nihêrî Emîne dotmama xwe. Nêrî elê li rast dî qafşkêna, di cî qafşkêna dî. Hem nêv wan de xerbilî kete xwarê. Her di jim ser de digirîne, esir bû dewar hate mal, kesî nedot, ber xilase ber miya kirin. Ha, ber xilase ber miya kirin. Neçûne hêlê malê, neçûn gel wêr kê rûniştim, ser hev de giriyan. Hem nêrî topa rûyê xwe çek kir. Ha hemê tifang derxist, got min re çûşê zeytê wîne. Tifang zeyt kir, fişeng li bejna xwe kine girê da, her jina re got meşme bigirî. Emînê got Hemed tu nerî got. Şerî jina neyrinde. Got tu gula dotmavê xwe kî neela were pîrê cina tu gula min kitî vegerî. Emîne got ez di hira mirim got cil xwe parçe kirine. Wextê qafî te di ca şikest got ez kingî xwe çi bikim ez herme. Emîne çû. Çûne cem bîrê. Çûne cî. Emîne got ya Rabî Hesî Sofî herû bîra re tê. Wê ew jî bîra re were wê hemê li hev xwîne. Emînên herî bîrî gundê di derî mana têne peya ulan bîrê re tine got ela bereket bîstin. Peya vî re tine ne. Hem tifang hem yê tifang çekir çûn da bîrî wana. Bîrî bîrî di derî ne. Hem ser wan de kelgirî bû lêv qetî teqiyane hêsir ser simîlê reş de têne. Bîrî no got Xuşno li erdê Hicazê li xulpê Kabê sêkina merî mêmîna misilman bê tam bikerib înşallah ez were xwişk û bira me. Ku qusûreke birayî wê jê hûne binde bindegane. Ku hûn çûne mal silaveke pir mezin min re li hisê kin. Tebe sûd û xortê di deriyê. A. Ku wexta wanî got ew bîriyê çar gunda kija mala xizan re deh dosaniyê xwe yê dutinê hene. Jina mixtî li meqesê kulavan li nefsa pozê kulavan. Kija malê xizan re deh dosaniyê dutinê henin. Ew hatiye bîriya miyakê û dibizno. Satela xwe çekire ser bîrê, kofî çekir, dernigandî serî çongê pêşî qetand û berî xwe da gundê Duderî û Bîrgenî. Nêzîka gund bû Hise Sofî teve sûd û xorta pêgêne eynê riviyan e. Eynê got pêşîrê tê açixe peya henin. Got hûn jî dibêjin peya ne. Merî nolê hemî elmas û got şexsekî tenê vê sibê Ezîzê destê xwe bavê pêşîrê eynê û şarê. Got Hişe bana koyî bekçiya kirin. Bekçî derxistine ser maxê. Di fişeng bi îngilîzê avêtin koma çar gundan malan bextiyê kom bûn. Quran sond xwarin, nekeh boş kirin, gav ranan. Got em herine hemê. Ku dixaleta me bê em nakujin. Em ê destê niga girêdin. Kofiyê jinê sûv şêridin. Xemcikê ber çava din. Çava kil binde. Wîna gundê Duderiyê. Li şûnê xaniyê gan. Bira destê nigê jina gê ramûşê em ê pê bikirên. Na dew û maştê miyan hînga berdin. Na got ku dixaleta me jî nebe em ê bikujin. Distî koyî bekçiyê gund kin. Siba li bajarê Rihayê. Li hukmê Axir Cezî. Li qarşî hakim û sewca. Em ê sond bixwin destê xwe bi ser Quranê din. Hemê sond bixwim, hevalê qaçaxciya kim, bi sûre rê re heval kim, tenekê esrar re heval kin, hemê wan re miçûk heval kin. Ku bekjî çûne pêşî hem hate kuştin. Bira hîn hîn li deb û hîn hikûmet îkramiyê bide fişenga bekçiyane. Ago kom hat. Heta bi cota re ve got çete ser bergîra re siqetan li bangî kom hat. Lo pire bes e li kofî. Bes e lo bes e lo. Yani sone çekirin sone. Sone pire pire. Ne go evra bisekere la mirim. Ê sonê yanî hatine hemê yanî çi to bû? Wê li hev xine, wê bikujê jî, wê hem jî li wan xê lo pir bû îş bû. Erê. Ê rehma Xwedê li her di seriya wê. E lazim e mere yanî xûnê misilmana ji misilmana re heram e. Lazim e misilman xûnê misilmana nerjînê. Di nav gunda de mesela berê bi çoya hev dixistin, serî hev dişkênasin, xûnê hev dirjandin. Zanî berê gunda ate hev diketin hero hero. Na na hîro ketiye nav malbatê ye. Ne malbatê ye. Yani qebîle qebîle hêdî hev nakevine di nav malê de bira li birê dixê ye. Erê erê bira li Lê xûn tê rijandine. Heqet jî wer de yaw. Yani ser va em bêjin însanê xurtiyê dikin darin xûnê însana dirjînin tu ji wan re çi dibê yanî ma mêrane mêrane xûn rijandine. Na. Ya bi heqete be niha gencî niha de keno gundî me mesela niha ku çiqas sê atenin. Îdî li hev xistin tune tu qey ê hana yaşlı li hev dixistin. Ew yanî ê yaş zamên me berê. Ew jî kar tune û îş tune û boş û betal bû. Bîr yek bû. Bîr jî yek bû. Ê se çar dewl berra bîrê didan. Jina gir ser bûn. Biqeciq û erê na taş e û dewar e û gan e û hada û palîn e û la çi zame. Ser wî awî li hev dixistin. Niha her malekê ciya santaj lê xistî ava xwe li pêş xêpî ye. Ew jî ji hev dûr ketine. Cî çûne nê fisiqê xwe lê kirine. Kes tare kesî nayê. Ê ê hane kuştir ra nam, xwediya ra nam li gund mane. Lazim e merî misilman îdareci bê. Lazim e merî misilman xulqfere bê. Mesela Hezretî Umer xelîfê misilmanay li odê rûnistiye. Tabî milet darêye têye, darêye têye, sixintiyê xwe dibêjine, derdê xwe dibêjine. Hineka Hezretî Umer pir zêde qeherandiye, teng kiriye. Îxtiyarekî yaşa di talê te ra jî li bajarê Medînê Devekî xwe heye devecilixiyê dike, bi wî deveyî jî gêçimê xwe dike. Ê devê xwe jî divê di niga de kulek bîye, piştê xwe jî maşiyayê birîn bîye. Divê ku ez herme ba xelîfê misilmana Umer, ez bêm hal û mesela min vayê ka derdê min derman ke. Hat, hate cem Hezretî Umer, silawek lê da rûnişt. Hezretî Umer got kerem ke apo, got xizmeta te çi ye, derdê te çi ye? Got welle ya xelîfê misilmana devekî me heye bi Xwedê ve eyan e, nigê xwe kulek bîye, piştê xwe birîn bîye, nikanê hêdî bêr rake. Ê gêçimê min jî li ser piştê dêvey, deveyê min jî hêdî kêr nayê. Ez hez dikim tu vî deveyî ji min bisînî, daxîle beytulmalê kî, xezînê kî, ji xezînê beytulmalê jî devekî saxlem hibayî min kî. Hezretî Umer tabî qeherandine, ew jî însanek e, beşerek e. Di wê qeherî, bi wê qehrê ya û got kalo rûyê te spî ne, tu derawa nakî, tu fedî ard nakî, hele rawe here tu min meşqûl dikî ye. Ê kal derawa nakî ye haşa. Ê kalê feqîr di xwe de sar bû, xwe ser da bariya, ji oda Hezretî Umer derket, hinekî her du guhiyê xwe jî ye giran in. Ê kalê. Yanî mesela niha şûnê wî kalî tu wiyayî ya ez biya me yê çi bigota? Me yê gota Emer, me digot tu xwediyê edaletê yî, me tu kirî şûnê mêra, kirî şûnê egîda, hema vayê te kirî jî ne şan û şerefê însanlixê ye, belkî me yê wanî bikira, me yê heqaret li şexsê Hezretî Emer bikira, me yê belkî yek kilamê neyê xweş di hundirî xwe de jê re bigotana. Lê lê sala me silaw lê nedida. Va kala çi dikê? Ku ji odê Hezretî Emer derdikevê bi kelîmê erebî Divê Eqseme bîllahî Ebû Hafsîn Umer ma în bîha mîn neqebî wela deber îgfîr lehullahumme în kane fecer. Divê Ya Rabbî bavê Hafsayê Umer sond xwar bi navê te got va kala dibêjê ku. Deveyê xwe nigê xwe neyê kulekin, pisê xwe neyê birîne, derewa dikê. Ya Rabbî ez ditirsim Umer bi vê gotinê gunehkar bîye. Ya Rabbî tu gunê Umer af û mexfîret bikî. Ya Rabbî bira di nav rûyê min de gunehkar newê. Got Hezretî Umer guhê li vê gotinê kalê diwê, li pêrgîne kalê dirivê, xwe tevê dikê, Apo diwê qusûrê min af bike, ez qeherî û min nizanbû. Yanî min va tişta hanî serê te, min tu qeherandî, tu hîn jî ji min re dua dikî ye. Xwe xwe re desta dikê û darê devekî didêkê. Îşte Xwedê me ji însanê wanî bike. Xwedê me ji însanê pak bike. Xwedê ji te razî bê apê min î Sofî Reşîd, em bûne mîvanê te. Tu mezûbanekî şebab î. Şebabiya xwe dibê Xwedê ji te razî bê, sax bî, rehmet li bavê Erê mala te ava bin înşela. Niha vê derê bira birayê min rawerkê ava çi ne li vê derê? Va tepsiyê dimis. Dimsê dimsî îsotan e. Va dimsî îsotayê. Lê îsotan ji ji zivistanê re hazirlixê dikin serê. Erê wa. Miletî me kurmanc varê hanê jî kaşke binê li dera hanê jî îsot darxistine. Îsot li wir jî hene. Tabî kurmancê me ê hazir ê kirînê qayîl nabin. Xwe çêdikin îsotê xwe dimsî xwe gî xwe çêdikin. Ê afiyet bixwin şifa bê noşî can bê. Qismetê te jî wê tê de hebe. İnşallah tê de hebe. Carna ku em bûne mîvan û İnşallah wê tê de hebe. Werge. Xwedê ji te razî bê. Musulmanê ezîz, temaşevanên hêja li Eyntawê ez mîvanê Apî Sofî Reşîd bûm. Belkî hûn dikê na hinek bêjin yaw Mele Salih tu melekî, melê camî, Apî Sofî qesîda navêjê ye, ayeta navêjê ye, hedîsa navêjê ye. Na li ba Apê Sofî çi îjî te ye? Yaw Apî Sofî kulturê me diwêjê ye, irf û edetê me diwêjê ye. Yanî bav û kalê me berê li cimata rû diniştin, li oda rû diniştin. Ê nola Apî Sofîye dengbêj dengê xwe yê xweş, kanûn, kilam li hevdi siwar kirina, cimat şên dikirin. Sewê gova tiştê wanî nêne bîrkirin, nêne vendakirin, car cara ez jî ji yek îxtiyarê bîna Apê Sofî ra dibime mîvan. Yanî ewana pêşiya me ne, ewana temsîlciyê kulturê me ne. Û roj bi roj va kulturê me xelas dibe, kulturê kurmanca diqedêye, asîmîle dibe, teve hev dibe. Em hez dikin va tiştê wanî nêne vendakirin, va neslî ni radivê bira xeberê wan jî ji tiştê wanî hewê. Na yanî tu ji deh hezara xortê kurda pirs kî, kîjan xorta bînê apê sofî kanê wanî delala bêjê. Yanî mesela ez jî nizame, me bihîstiye delal heyê, delalê qîzika heyê, edûlê heyê bes em kes nizanin. Însanê berê hafizê xwe yê quwetli bûn, çito şeba û digotin, Xwedê jê razî bin, Xwedê mezinê me serê me kêm nekê, Xwedê Teala me ji îmanê mehrûm nekê înşellah. Rehme li dêy bavê we bin, emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we giya.